Dilşêr Bêwar nivîsî, Pêlên lacîwerd. Behra ku ewran qumaşeke lacîwerd jê re biriye, bi sewta kemanê re dilive. Hîva di pişt ewran de carnan li ser piştê çilwil e. Firçeya dest de li dor memikên ku kupikên wan qasî hebên nîskê ne diçe û tê. Bi çilvîna zivînê re zipikên xwîdanê yên li dor kupikan dibiriqin. Arezûya ji tabloyê disûje qirikê lê ziwa dike. Ji şûşeya li ser sêpayê çend dilopan di ser gewriya xwe de berdide. Bi şikestina tîna tîbûnê re dibişire. Xwe ji kirasê xwe yê saten dike. Bi rûgeşî li bedena ku li ser nivînan vezeliyayî mêze dike. Li rex bedena di xeweke kûr de ye vedizele. Rûyê xwe di nava memikan de bi cî dike. Bêhna xwêdana sivik a bi ser bedenê ketî hildimije. Bi zarîna keştiyê re ji xewna dîtî qil dibe. Mîna cara ewil lêvên wê bi lêvan û destê wê bi gupikan qelibî. Laşê wê bi zelzeleyê dikeve. Naletê li keştiyê dibarîne. Ji nav nivînan derdikeve. Di odaya xwe de pê germokê digerîne. Çavên wê bi laşê wê yê çilmisî dikeve. Du hêsir ji kanîka çav xwe berdidin xwarê. Destê xwe li bedena xwe digerîne. Bi pistînî dibê. Bi sebir, bi sebir. Porê xwe yê tayên spî ew dane ber xwe bi toqeyek lastîkî girê dide. Hêsirên li dêmên xwe vedimale. Berê xwe dide dolaba kincan. Mantoyeke tenik li bejna xwe ya tazî dike. Solên xwe dike pê û bi nav şevê dikeve. Li ser peyarêka li keviya behrê rastê rîsasê şerabxwir tê. Dibê, Noşî can be, rîsas ko. Rîsas bi bişirîn şûşeya xwe dirêjê wê dike. Şûşeyê ji destê rîsas digire. Qurtek di ser gewriya xwe de berdide. Bi bilêvkirina peyva sipas re jî dûr dikeve. Li ser banka di biniya dara akasyayê de cî ji xwe re dîtiye rûdine. Bi hilmijîna bêhneke kûr re di nav şaxên darê re li ewran mêze dike. Sura bayê li nav ranên wê de digere. Dibişire. Çavê xwe digire. Di bin qapaxên çavan de çavên wê diperpitin. Bi lepitîna lêvan re peyv bi baskan dikevin. Pêl li peravê dipiçikin, reciv bi biskên spîndarê ketin. Hêjîr şaxa xwe xeyidî. Darçinarê xwe neda alî. Pisîka di bin dara hêjîrê de pixepixa wê bû, serserkî li bin guhê darçinarê ket. Mirîşka li ber çûçikan ji kêfa xwe li ber dîk melisand. Dîkê bêdestmêj li ser pişta mirîşkê bang da. Ji çavreşiyan xule xul bi culix ket. Qaqilbaz û qijikê xwe dan bin dara sincê. Darsincê bi bêhna xwe per û baskên wan nitirand. Çend caran dîmenê di heşê xwe de dubare dike. Ji ciyê xwe radibe, bi meşeke sivik ber bi kursiyên çaygerê seyar ve dimeşe. Bi cixareke çayger girtî re du îskan çay vedixwe. Germiya çay û sohbeta çayger xewna dîtî û wêneyê li heş nîgarkirî dide jibîrkirin. Bi berbangê re ji cihê xwe radibe, ber bi mala xwe dimeşe. Serê sibê bi ser û go û rûyê xwe yê nitirandî li kursiyê xwe rûdine. Bêhna qehweya ku dûkel jê hildibe odeyê dorpêç dike. Nexweş bi gavên sist. Tê li qoltixa xwe ya herdemî vedizele. Berî çîrokên di hişê wan şiyar bibin, bi hev re dibişirin, li paceyê vedigere. Derya di bin tavê de diçilvile. Çavê xwe li şopeke nas digerîne. Wexta li tiştek nas rast nayê, bi hiskîniya deng re li odê vedigere. Bi hêsirên li dêmên nexweş, qehwaya sarbûyî û dîmena laciwerdî ya di navbera wan de asê mayî rû bi rû dimîne.